Yek dibê kuro lawo xwe dizê dûr bigire, yê din ji ser xwe be, here bazarê, here valî wa. Ha dizê bike. Yek dizê hîn dike, yê din ji hepsa xwe divê dizê bike. Na herekê ji sirya xwe de kal û bav in. Ev lawê me gura kîjanî bikin? Xwedê nasa re dibêjin tu ne rastî. Te dînê xwe daye dîndarê. Te dînê xwe berda lê wan dînê xwe berdaye. Lê cava me ev e. Min got ez riya kal bava inda nakim. Ne jî birayê min xwişkê min. Lê em hatine ser riya kal bava. We riya kal bava berdaye. Îsa hat bû qurban. Lawê Xwedê, nûra Xwedê. Hat bû qurban ku me rizgar bike. Lê heta ku ez dîsa bême ser vê yekê, dixwazim rastîkê we re bêjim. Carna Xwedênasê miletê me ber xelqê zimanê wan kin dibe, çimkî serhatiyê nizanin. Rastiyê nizanin. Zimanê nebawera ji dirêj dibe, çimkî ew jî rastiyê nizanin. Lê çaxê tu rastiyê bêjî zimanê te dirêj be, zimanê wan kin be. Carna Xwedênasê re dibêjin tu Ne rastî, te dînê xwe daye dîndarê. Te dînê xwe berda lê wan dînê xwe berdaye. Lê cava me ev e. Min got ez riya kal bava inda nakim. Ne jî birayê min xwişkê min. Lê em hatine ser riya kal bava. We riya kal bava berdaye. Wan tirê hemûsa xwe dixwazin azakin. Lê rastî ev e. Ew divê dînê me kîjan bûye? Ez dim zanî dînê we kîjan be, rind bikine bîra xwe. Hebandina me kîjan be, çaxê Xwedê kal bavê me ça divê bavpêşê me Adem xuliqand, isa ji diya me Hêwa. Ew Xwedênas bû. Pêştirî Xwedênasî tiştekî mayîn ser dinyayê tune bû. Hêtanosî tune bû. Hêtanosî hûn zanin çi ye? Beyanî, nezan, hinek miletê me ji pey xatir tu ye. Hûn zanin em hêtanos bûne. Şerm e ku rogone wê yekê nebêje. Em ne beyanî ne. Demek Adem da xwedênasî dest pê bû. Derbas bû Wext, îdî çiqas wext nekifşe, got dilqê çavê nîgara şiklê merda ew melekê ku îro dijminê ruhê cimata me ye û dijminê Xwedê ye hat hêwa xapand. Temîkek Xwedê dabû ku jê derbas be. Xwedê gotiye neke tu bike. Heger Xwedê bigota bike, Gotibûya bike, wê bigota neke. Temiya Xwedê teribandin û çavê binyata xirab hate ser meriva, kete nav dilê meriva. Meriv herimî bû elê mirinê. Meriv bû gunekar. Divê giya ji ser koka xwe şîn dibe. Çi bû? Ew ji Adem êdî ew meriv dinê ketin yê elê mirinê ne. Yê wê mezin bin guna bikin. Heskî zar ji diya xwe dibe bê gune ye, gune nekiriye elahê. Lê nav binyata wî de, nav xûna wî de elê gunekirinê heye. Mezin be wê gune bike. Dara şîlana yan zerdela rast e biçûk e la rez nedaye li dîsa ew dare wê mezin be rezê xwe wê bide. Esa ji meriv mezin dibin gune dikin. Riyê guneha da Xwedê hêrs ket. Wexta nû nebî da. Hêrs ket heşt Xwedênas hilbijart da alîkî gemî da çêkirinê yên mayîn ji boy gunekariyê Xwedê nav avê de xeniqand. Dilê kire ber hemû xeniqîn çûn. Riyê guneha da. Ez wan meriva re dibêjim binêre hûn dibêjin nih kalkê me ye. Kal bavê me ye. Cara duda Xwedê nasî dest pê bû ser dinyayê. Lê dîsa zuretê nû xwe hêtanosiyê girtin. Demek Xwedê nasî berî her tiştî ye timê. Xwe xirabiyê girtin nava milete de ça di milet çêbûn wexta Babîlonê ji xirabiyê. Wexta padşata Nemrûd lema heta niha miletê me çaxê tiştekî rast e nas nakin lê ew xeber sa hatiye dixwazin yekî re bij xatir ne neheqî di çi mîna Nemrûd. Lê Xwedê İbrahim Xelîl li bijar ku bi wî bi zirreta wî dîsa Xwedê nasiye nû ke, teze ke, nava dinê de bela ke. Xwedê soz da İbrahim Xelîl ku ez ê ji zirreta te yekî dinêxim. Kîjan wê Xwedê nasiyê, Xwedê hebandinê, Xwedê naskirinê dîsa bîne dinyayê pêştî wê yekê wê gunehê cemaatê afû ke. Çimkî guneh gelek giran e. Milet bi kal bava ji gotiye ê debê bavê kê dikeve cinet. Yek wextê xwe de qaçax bû. Em ji diz bû. Ji tobe kir divê yekî got ez im terêqê te tu yekî min bihebînî tu çûyî Îsa dihebînî. Ewî got ewî mervî got were ez te bihebînim bi qirarekê gunê min bikem stukura te tu razî ku na gune giran in ez gunê te el nadim stukura xwe. Divê li tu guna el nadî stukura xwe lê Îsa gunê min hilda stukura xwe lema ez gehekî wî bihebînim. Ne ase gehekî meriv terêq be. Yek jî bona perê xwe dixwaze bê hebandinê, yekî jî mesela pêşkêşeke mezin biriye roja bûyîna yekî dixwaze boyê wê yekê bê hebandinê. Ev xerabî nava her merivî de heye. Her kes dixwaze bi curekî bê hebandinê. Lê hebandin tenê para Xwedê dikeve. Xwedê aşkere kir, îzbat kir, şehadetî da pê pêxemberan ku yekê bê dinyayê ku wê hin lawê Xwedê be hin jî lawê meriva be. Him aliyê rehê xwe de Xwedê be, aliyê qalbê xwe de, xûngoştê xwe de meriv be. Wisa ji Xwedê kir. Demek qîza bikir hemle derket, kurek jê bû, navê wî danîn Îsa. Bi zimanê me hê tê tercmekirinê rizgarkir, yê azakir, yê azad ke, wê rizgar bike. Navekî din jî danîne ser Êmanuêl ku tê fehmkirinê Xwedê me re ye, Xwedê bi qalbê evda hate nava dinyayê. Kesekî bawer nedikir Xwedê, cegera Xwedê, Xwedê çima tê hesabê Îsa nûra Xwedê, hinek dibêjin bîsimilay similay çima jina Xwedê hebûye, evana lab gune dikin, em de jina Xwedê tinebûye. Zar tê hesabê ji wî derket. Xwedê cegera xwe bêjin qetand çi aliyê dê da. Aliyê mervayê da Îsa tenê giya wî hebû, bavê wî tune bû. Îsa ji aliyê Xwedê da tenê bavê xwe Îsa hebû, giya wî tune bû. Aliyê ruh da jî alîkê da Xwedê bû. Îsa dinê ket. Alî qalibê xwe da jî alîkî da tenê ji jinê dinê ket. Û ev ew xeber bû wextê Adem da Divê çaxê cin ew melekê wekî Xwedê lê xist heft tevek erdê de çû. Divê Xwedê got ez ê yekî dinêxim ji kulfetê nego ji mêr. Ne ku zirreta mêr lê zirreta kulfetê wê serê te bipelêxe. Isa jî kir Îsa. Hat hebandina kal bavê me vegerande me. Ya Adem ya nu nebî zirretê nu nebî yê ku Xwedê nas bû. Roja îroyîn ez dibêjim were em rast xeber din. Du cûre xeber hene nava me de. Hinek kal bava xeberê Xwedê nasê me raştine, hineka ji ya cina me raştiye. Em kîj gura kîjan kal bavî kirin. Du cûre kal bav hebûne. Îro jî hene. Yek dibê kuro lawo xwe dûr bigire, yê din ji ser xwe be, here bazarê, here valî wa. Ha diziyê bike, yek diziyê hîn dike, yê din ji hewsa xwe divê diziyê bike. Na herekê ji sirya xwe de kal û bav in. Ev lawê me gura kîjanî bikin? Edim kal baba hineka hiştiye ev xeber me ra. Gulê xwe nasiyê bin. Rastî ke mala Xwedê. Hebandin tenê para Xwedê dikeve. Divê hinek bûne mîr Xwedê xwe neanîn bîr, cinê xwe anîn bîr. Divê berxê Xwedê xayke gur lê naxwe. Nabêjin tu cara berxê cin xayke, melek xayke, nizam kîjan pêxember xayke gur lê naxwe. Xwedê her dera dikare her ca merva xayke hinek ser du nika dikulin. Him ya kal baba, him ya Xwedê. Issa nabe ebandin tenê para Xwedê dikeve. Bila Xwedê we xay ke. Yek wek xirabê dikeve kuro tu riya Xwedê ketî. Çima navê ji tu riya melekê taws ketî? Çima navê ji tu riya cina ketî? Çima navê ji tu riya mesela mele ferxedîn ketî? Çima tiştê sanan? Çima navê ji tu ji riya Nasirdîn ketî? Li kuro xwe tu ji riya Xwedê neketî. Riya kal baba riya nu nebiye. Ya Adem e, ya pêxembera ye, İbrahim Xelîl e. Ew riya kîjan e ra tu dibêjî ya kal baba nivîsar e hesin gune ye, rengê şîn gune ye. Divê çi em pêş da neçin. Ê ez nabêjim pêş da neçin. Tu dibêjî ez riya wê rê da me. Lê ew rê divê rengê şîn gune ye. Xandin gune ye. Xwe ji hemû xandinê zanin. Divê çi dinê pêş da diçin pêş da naçin. Ez nabêjim pêş da neçin. Riyan te gelekî qebûl ke ew rê şaş bû wekî te berda gura wê temiyê nakî. Te temî teribandiye. Divê evê kitêbê mesele divê vira bêle daneyne vir. Heger tu hildidî datînî vir wek sane tu gerekî bêjî yan ez şaş im yan jî temî nerast bû temî şaş e. Ci şaştan bû min rast kir. Ne rast bû digo xandin gune ye, ne rast bû digo hesin gune ye, ne rast bû digo rengê şîn gune ye, ne rast bû digo kelema nexwin. Hûn dinêrin tiştê derew va miletê me hatiye girtinê. Îro roja keremê ye, îro roja baxşandinê ye. Yek hebû divê tu min hez nakî. Xaxa em bijî şêx bû. Got tu min hez nakî, min got ez te hez dikim. Wek heger min te hez nekira min ev mizgînî nedida te. Xwedê te hez dike çi firqî? İsa bona te jî bûye qurban. Em ilmê cina hez nakin lê em miletê xwe hez dikin. Em cemaata xwe hez dikin. Na divê tu min hez nakî. Min got ez pirsekê bêjim. Divê heger tu min hez dikî xeber nede êdî. Min got heger tu binêrî yek nexweşa mirinê ye. Cê derman tu zanî nebêjî tu wî hez dikî yan hez nakî. Got wekî nebêjî wek sina hez nakî. Lê min got ez cê cinetê zanim te re nebêjim mala te ava be. Gelo ez dengê xwe bibirim wê bibe hezkirin yan te re bêjim wê bibe hezkirin. Ez rokê diçûme heko pîrmeleka ez rastî kulfetekî hatim kincê miletiyê lê gedekî ha biçûk jî tev. Revî pêşam dest xwe bilind kir me erebe da seknandinê kulfet hat rûnişt rûnişt. Min got metê tu çend salî çaxê got îsêbiya dua te bike min fehm kir min got metê tu pîrî guherê. Min got te bona Îsa bihîstiye? Îsa Nûranî got min bihîstiye ez çaxê biçûk bûm pîrka min ew gilî min ra dikirin. Min got got min pêşa wê digirt ez diçûm dihatim. Lê îro tenê ew nav tê bîra min serhatî nayê bîra min pîrka min ra çi gotiye. Min got sala tu çend salî metê? Got ez deh sala neha bûme 90 salî. Gel to min ew peya kir Ez diçime heko min ê pey min direve ew kulfet. Min afto paş da da ez hatim peya bû min ê ew ez hemêz kirme tê riyê min. Min paş dike paş dike divê ev çi mizgînî ke xêrê bû te min ranî. Fikra kê ra derbas be gunê evda afû bin. Ev çi mizgînî bû ez îdî bîr nakim. Na ez hemêz kirine naxwaze berde. Dîsa sê cara ew ê kulfetê ez paş da dame vegerandinê. Rastî dilê min tije bû. Mînaça destê min jê nedibû. Min dixwest hê zêde rûnem kêlekê bêjim lê îdî wext têrî nedikir. Ez bawerim Xwedê ew xwe kiriye ruhê wê cinetî ye. Çimkî ew ê kurê Xwedê Îsa Nûranî qebûl kir vira ji nivîsar e. Kê kurê Xwedê Îsa Mesîh dilê xwe de qebûl kiriye jîna wî heta hatê heye. Kê qebûl nekiriye jîna wî tune. Îsa ye jîn. Gerekî em tevî cemaeta xwe bona qurbana Xwedê xeber. Bona Îsa ku bona te, bona min, bona pismamê te bûye qurban. Bona gune afû kirinê gelek xeber lê berî pêş de ew gelek xwe gunekar bibîne wekî hewce gune afûbûnê be. Ku ewna hewce Îsa bin. Cikî heger gunekariya meriva nayê kifşê Îsa wan re ne lazim e. Lema Xwedê pêş de qanûna xwe da. Dibê qanûn bû terbetdarê gunehkaran ku meriva bişine cem Îsa. Îro roja mizgîniyê ye. Roja azayê ye. Roja serbestiyê ye. Îsa bawer bikin û ruhê we yê aza be, gunehê we yê afû be, cihê we yê cenetî be. Xwedê we xay bike.